Tabii demek ki devleta Türkiye erişim xwar li ser Rojava pêş dixîne. Eva taybet jî piştî ku hêdî Daeş tamamen têk çû li ser destê Rojava. Hêdî devleta Türkiye bixwe da kete qadê û li hemberî Rojavayê Kurdistanê kete şerekî da. Va şera her diçe astê xwe feretir dibe. Hêdî şeklekî pir sistematik birêk û pêk hemû destkeftên Rojava û hemû sazî û rêxistinên Rojava dike hedef û li hemberî va êrişana tamamen gelê me serwext e û hêdî gelê me va êrişana rast dinirxîne. Niha taybet ev va demên dawiyê hêdî weke ku herkes dizane hêdî tamamen Daeş li Reqayê û Tabqayê hatiye dorpêçkirin. Hêdî dizane kî rizgarkirina Reqayê li ser destê Qesedê wê pêvajoyeke siyasî nû çêbibe. Ev destkeftên ku henî di Rojava û Bakurê Sûriyê de va destkeftina hêdî ê misoger bibin û ê di raya siyasî ya cîhanê de jî wê pir asteke muhîm da û stratejîk da wê ciyê xwe bigire û be ciyê mijarê nîqaşê û weke ku hêdî Bakurê Sûriyê bibe xwedî statûyek siyasî û were qebûlkirin. Weke nemûzecekî ji bo teva Sûriyê wê pêş bikeve. Tabii devleta Türkiye vêna dibîne û bi hemû hêza xwe hêdî hewl dide ku vayeka çê nebe. Yani dimilekî da hewl dide ku Daeş û hevalbendê xwe rizgar bike bi va êrişên xwe piştva êrişî Rojava dike ji bo ku Rojava vegere pişta xwe ji Tirkiye biparêze. Ji bo ev proje siyasî ku pêş dikeve di rêya Rojava Bakurê Sûriyê de vê proje asteng bike û bibinxîne. Lewra hêdî piştî ku taybet jî di Tirkiyeyê de 16 Heybê de ew referanduma ku çêbûyî weke ku Erdogan dît kî li hemberî referanduma wî taybet gelê Kurd Bakurê Kurdistanê de dengê xwe neda. Di hemû bajarên Kurdistanê û Bakurê Kurdistan de hemen piraniya wê Erdogan sernekeftiye. Sebebê neserkeftina wêne jî tekoşîna tevgera azadiyê di Bakurê Kurdistanê de û heşyarbûna gelê Kurd li hemberî siyaset û rejîma ku Erdogan dixwaze pêş bixîne li hemberî wêna ye. Lewra ku îro cardî piştî vê referandumê tamamen hêdî bi hemû hêza xwe dîsa kete hereketê û weke ku hêdî xwast şerekî vekir li hemberî gelê Kurd û li Rojava pêş bixîne. Tabii weke ku xwast întiqam bike, weke ku xwast tola xwe wergir ji Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê, weke ku bêje ku işte Rêvebiya Xweser, YPG, YPJ û hemû destkeftên ku di Rojava de çêbûnî û Bakurê Sûriyê de çêbûnî weke ku ev bûne sebeb nehêştiyê ku proje devleta Tirkiye biçe serî. Ew bê sebeb ku siyaseta devleta YPJ wê bi hemû îmkana xwe bê axê biparêze wê heqê xwe parastinê pir bi dijwarî jî bikar bîne. Yani tucarî di vê derbarê de yani devleta Tirkiye û hevalbendê wê ne fikirin ki wê her êriş li ser Rojava çêbibin û ji bo hinek hesasiyetan wê Rojava li hemberî va êrişana bêdeng bimîne. Em nebawerin û çimkî hêdî êriş pir bihov bûne, hêdî gelek însan şehîdî kevin, hêdî întiqamê va însan ê were girtin. Tucarî wê li hemberî wêna bê helwest wê derbas nebe, yani dibe viya devleta Tirkiye viya baş bizanibe. Vê derbarê de em bawerin na hemû hêzin parastinê xwedî helwestin, xwedî seknekî ku di her cî de bersîv dan û wê bidin jî
وەکە وەزان دەمێ بهۆری لە عەفرین دگەلێک جیهادا بەرسیڤ هاتە داین و بەرسیڤێ پڕ تون بوون jî li hemberî êrişên dewleta Tirkiyê û aynî wextê de îro li Dirbêsiyê jî ev êrişên ku çêbûn bê bersîv neman û êrişeke tund hate dayîn û ji niha pêva ê wisa be li ku derê êriş çêbe wê bersîva bêdayîn dibe gelê me vêya baş bizanibe ku îro roja tekûşîna rûmetê tekûşîna parastina mafê tekûşîna parastina îrada ku heyî yê ku bi salan hatî qezençkirin divê kî îro li hemberî va êrişana tu kes bêdeng nemîne îro li hemberî va êrişana divê kî her kes di nava li hevkirinekê de be li hemberî bêna mil bi mil divê xabrêxistin bike û helbesta xwe biryara xwe xurt derxine pêş ku bikan bi va êrişana bişiknîne hakikaten hatta niha tiştê ku derkete holê bi vê girêdayî îro serenserî Rojavayê Kurdistanê ji Efrîn heya derîk hemû bajarên Rojava û Bakurê Sûrî di nava serhildanê de bûn. Em dikan bêjin îro roja serhildanê bû di Bakurê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê de. Li hemberî ev êrişên hov yê ku li Qereçox çêkirinî. Tu carî gelê me di Bakurê Sûrî de vê va êrişana qebûl neke. Çünkî fehm dikin kî va êrişana êrişên dagirkeriyê ne, êrişên tunekirin ne, êrişa înkarkirinê ne. Êrişên ji bo komkujiyê çêbike li ser gelê me. Weke ku bêje çawa we hevalbendê me we binxistin we têk birin em ê jî nehêlbin ku hûn bijîn em ê nehêlbin şansê jiyanê ji wera bimîne carekî dîtir. Lewra gelê me îro di roja temamen li ser lingaye bi de hezaran bi ser hezaran gelê me li qadane li hemberî vêna dengê xwe bilind dikin qêrîna xwe bilind dikin banga her kesî dikin ku va hovîtiya dewleta Tirkiye li hemberî gelê mafdar li hemberî gelê bindest divê kî her kes zextê li ser va dewleta hoviya Tirkiye çêbike ji koalisyona navnetewî serê de Amerîka bigire heta dewleta Rusya her wiha hêzin eleqeder saziyên navnetewîyê eleqeder dibe li hemberî va hovîtiya dewleta Tirkiye bê rawestandin. Ev hovîtiya dewleta Tirkiye temamen net bercewendiya tu gelan û tu rejîma da ye. Ev hovîtiya dewleta Tirkiye tenê aloziyê mezin dike, qirîzê Kurd dike, şerin cuda li Sûriye û di herêmê de pêş dixîne. û em bawerin ev aloziya ku Kurd bibe jî tu kes faydê jê nabîne tenê dewleta xwînmiş weke dewleta Tirkiye ew e yê ku li ser xwînrijandinê yê ku li ser şer yê ku li ser hovîtiyê dixwaze rejîma xwe siyasî ava bike zaten ji bo vê jî îro kar dike qerektera rejîma ku ava dike qerekterekî hov li ser xwînmijiyê û ser dagirkeriyê dixwaze pêş bixîne lewra em dibêjin ki îro pêwîst e ki her kes helbesta xwe zelal bike yê helbesta xwe zelal neke li hember va rejîma faşîst ciyê pirsiye û ciyê ku pêwîst e ki em bêjin çima tu helbesta xwe zelal nakî ê helbesta xwe zelal neke em ê fehm bikin ki pirsgirêkeke wiha ê li hemberî mafê mirovan heye pirsgirêkeke wiha li hember demokrasiyê heye pirsgirêkeke wiha li hember mesela Kurd heye ji ber wêne em ê êdî xeta wanî siyasî nêrînê wanî siyasî em ê lê pirsîn bikin em ê bixwazin fehm bikin û gelek kesên ku niha bi dewleta Tirkiye re di nava vê şîrîkatiyê de ne hevalbendê wî weke Daeş û gelek grûpên çete pêva girêdayî hene û heta hinek çetên bi navê Kurditiyê bi dewleta Tirkiye re hene em dizanin tev va çetene bi pere li dijî gelê bindest û gelê mafdar li dijî wêna vê tekûşînê didin. Em dibêjin îro pêwîst e hemû aliyên siyasî, aliyên civakî li hemberî va çetan li xwedî helbest bin. Ev erkeke welatparêzî ye, erkeke tarîxî ye her kes divê îro di nava tekûşîna ku îro gelê me di nav de ye tekûşîna rûmetê ye tekûşîna ji bo azadiyê ji bo wênan divê ki her kes serlinga be û her kes îro dengê xwe bilind bike dijî vê hovîtiyê yê ku va pîran û konsepta dewleta Tirkiye vala derbixîne îrada gelê me ye berxwedaniya gelê me ye û em bawerin îro wextê ku em va serhildanê gelê me dibînin berxwedaniya gelê me dibînin li serenserî Kurdistanê
ام باور دکن دولت داگرکر وک دولت ترکیه ویل هم بری و لحیا گل تجاربی ویل نکان بخواب بگیره تجاربی بسر نکبر هم بر دوزا گل کی وسا مافدار لارو ام بیجن ایرو وک روجا سردانه روجا سرکفتنه روجا قیرت جبوی مافو وینا خوا بپارزه